Hêzên Sûriya Demokrat ewa Amerîka piştevaniya wê diket bi fermî azadkirina bajêrê Reqe ragihandin. Peyvdarê Hêza Sûriya Demokrat ewa Kurd rêberatiya wê dikin ji nav bajêrê Reqe piştrast kirin ku Encûmena Sivîl a Reqe wê bi erkê birêvebirina bajêrî rabit. بهذه المناسبة التاريخية. Bi vê bîreweriya dîrokî em bejna xwe bo şehîdan diçemînîn, ew ên bi jîrî berxwedan bo azadkirina bajarê Reqa kirîn. Yekîna Parastina Jinan YPJ mil bi mil li hêzên diyên Hesedê tevlî şerê giran yên dijî çekdarên Komela Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê li tevaya Bakurê Sûriye û rolê berçav hebûn di azadkirina bajêrê Reqa û soz dan berdewam bin li ser berxwedanê. قد شاركت وحداتنا في الحرب. Hêzên me her ji destpêkê beşdarî şerî bîn û soz didîn berdewam bîn li ser nehêlana terorîstan. Wêraniyeka mezin bi Reqe ji encama şerên dijwar û hêrişên asmaniyên Hevpeymaniya Nêvnetewî keft piştî nizîkî salekê ji destpêkirina operasyona azadkirina bajêrî. Paşmayên şerî û tirsa hebûna bomban di nav avahiyên bajêrî de heta niha rêgir e hember vegerana xelkê sivîl. Heta ku em bajar bi rengekî ewlehî bikin, ji milê weke me got elgamê ku hene û ji milê temşîtatên dawî yê ku bên çêkirin weke quwetê eskerî heta di bajêr de yê wê xwe biparêze, gelê reqa xwe xwe biparêze kî yê ku di vê hemlê de cê xwe girtibûn jî piranî quwetên me nê ereb bûn û ê vî bajarî bûn, ê derdorê wî bûn û heta em bi saxlamiyê hemî çênekin em ê bi hevdû re kar bikin. Piştî me xist saxlamiyê me êdî zanî tiştek nîne em ê teslîmî Meclisa Medenî ya Reqa bikin. Li qonaxa dawiyê ya şerê Reqa bi hezaran sivîl malên xwe bi cih hêlan û berew deverên aram revîn. Netewên Êkgirtî amadehiya xwe diyar kir bo pêşkêşkirina alîkariyên mirovanî eger rewşa ewlehiyê dest bidet. Em spasiya Hesedê dikin bi azadkirina Reqa û em hêvî dikin li nêzîktirîn dem de vegerîne malên xwe. Dilxweşiya me bi azadkirina Reqa nayê tewesifkirin. Em çawa hestê xwe diyar bikin hêjta kêm e. Reqa warê me ye û em gelek jê re hez dikin. Azadkirina Reqa şikestineka mezin a DAIŞ'ê lê hêjta gefên wan dimînin û Hesede dibêjit hêzên wan wê berew berûkên şeriyên Dêrizorê biçin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.